Sara Hesen ji me re dosyek di derbarê zûgotinokekê de amade kiriye, bi taybet jî nav zarokên gund de geriyaye û dibêje ku çend caran ser hevdu bêjin. Min zû got, wê pez dot, wî nan sot, bi rastî jî zehmet e yanî vegotina wê. Kam binerin di nava vê dosyayê de kî rast gotiye û kî karîbû bêje. Kîjan deverên me temaşe dikin sibaha xweş me bînerin hêja. Me îro berê xwe daye gundê Seyîd Elî yê girêdayî bajarê Hesekê. Mijara me ya îro zûgotinok e. Dibêje min zû got, wê pez dot, wî nan sot. Ka em ê têkevin nava gund de bi taybet em ê têkevin nava dibistanê de ka em binêrin xwendekar dikarin bêjin ya na. Merhaba jora. Çawa Başim. Navê te bixêr? Barîn. Serçava Barîn. Ez ê gotinekî ji te re bêjim, zû gotinok e xwe. Çend cara ser hevdû dibêjim. Ez ê ji te re bêjim ka dikari rast bê ku tu şaş bibî dikari bêjî ya na. Dibêje min zû got, wê pez dot, wî nan sot. Bêj mir çar cara ser hevdû bêj. Min zû got, wê pez dot, wî nan sor kir. Min zû got, wê pez dot, wî nan sor kir. Min zû got, wî pez dot, wî nan sor kir. Min zû got, wî pez dot, wê nan sor kir. Baş bû dibêje wê wê nan sot sot. Te nas e tamam saet xweş. A te xweştir. Em ê werin cem te. Emrê te çi xwesî? Deh. Dibêje Min zû got. Wî pezot, wê nan sot. Bêj mir çar cara ser hevdu bêj. Min zû got. Wî pez dot, wî zû got. Min zû dot. Wî pez got. Merhaba ji we re. Çawa ne? Çawa yî? Baş im. Çawa yî? Baş im. Tu sefê çend ayî? Pênc. Navê te çi bû? Arîn. Arîn. Arîn gotinek me heye. Navê ji gotinok e. Wilo ser hevdu dibêje. Ka hele tu wek xwendekarekî tu jê hatî ka bi navter derdikeve. Dibêje min zû got wê bez dot wî nan sot. Vê ji mer du cara ser hevdu bêj. Çi? Dibêje min zû got wî bez dot wê nan sot. Îca vê ji mer çend cara ser hevdu bêj? Du caran. Min min zû got wî bez Wî bas got dot. Çend car e? Wî zû got min bas got dot. Wela saet. Çawa yî? Baş. Emrê te çi xwest? Deh. Tu xwendinê xwe hez dike? Sibe mezûn bi tê biçe? Doktor. Oo. Dibêje min zû got. Wê pez dot, wî nan sot. Ev zû gotinokê ser hevdû dibêje. Ka bine bi ter derdikeve ji mer du cara ser hevdû bêj. Ewlê çi bû? Dibêje min zû got, wî pez dot, wê nan sot. Vê ji mer du cara ser hevdû. Min ewlê çi bû? Min zû got, wê pez dot, wî nan sot. Min Zû got, wî pez got, wî naz got. Min min got, wî pez dot, wî naz got. Saet xweş. Ate xweştir. Merhaba ji te re. Hele. Zûgotinok heye. Mijara me zûgotinok e. Dibê yanî çend cara ser hevdû dibêje. Îca gor ku bi te derkeve. Dibêje min zû got. Wê pez dot, wî nan sot. Îca vê ji me du cara sê cara ser hevdu bê ji ku dikaribe. Min zû got, wê pez dot, wî nan sot. Wê min zû got, wê pez dot, min nan so kir. Min wê got, pez dot, min nan so kir. Çawa yî? Baş im, çawa yî? Baş im, tu jî dixwîne? Eh. Xwendina te çawa ye? Tu xwendinê hez dike, hez nake? Ez gelekî jî hez dikim û ez baş im gelekî jî. Em ê ji ser gotinekî bêjin. Ew bi xwe çend cara ser hevdû dibêje. Ka bine dikare ji me re bêjî ya na? Dibêje min zû got. Wê pez dot, wî nan sot. Bêj mer sê cara ser avdû bêj. Min nan, wî çi? Min zû got. Min zû got, wî nan, wî wî soz got, ne? Wî nan sor got, ne? Min nan, wî min soz got. Wî nan got, wî wî nan got. Wî soz got. Bînerên hêja, mijara me zî gotinok bû, îro em ketin nava xwendekaran de, gorî xwendekar dizanîbûn, digotin. Ji bo wê em digihînin dawiya mijara xwe bi xatirê wan.